پشتی 137 روژان ji destpêka operasyona rizgarkirina bajarê Raqayê hêzên Sûriya Demokratîk bajar xist jêr kontrola xwe. Lê şervanên Qesedê piştrast dikin ku bajarê Raqayê hat rizgarkirin lêbelê çalakiyên operasyonê dewam dikin. Lêgerînekî berfereh li hemû tax û barîgehên goçekdarên Daişê xwe têda bicih kiribûn dewam dikin. û herwiha xebata îptalkirina mayîn û teqemeniyê bi rêva diçe. Raqa bi temamî paqij bû ji Daişa. Lê Amanê hîn niha em bêjin hemla hîn hinekî berdewam me ji ber ku em hîn di hindirî Raqa de li awan digerine. Çeteyê hanî got xeveşar dibe got hevê jî em lê digerine. Ji bo vê jî niha hemla dinê ya paqijkirina rêyan e ya kolanên Raqayê ji mayînan ji makîneyên teqemenî. Endamê navenda rakandinê İsmaîl Xelîl got di demeke berê da li Raqayê jiyan kiribû û karê dermanfirûşiyê dikir wiha got. Meydana Neîm got weteya wê bihişt e, gelê Raqayê navê wê veguhist Cehîm got weteya wê doceh e. Ji ber got Daeş ew meydan kir cihê kuştinê û serjêkirinê. İsmaîl dewam kir û îfade da got gelê Raqayê nedixwast di wê deverê re derbas bibin ji ber ku her roj cavên wan seriyên jêkirî didîtin. دوار النعيم هذا سابقا وايام مرتزقه داعش اسمه دوار الجحيم. اسمي بدوار الجحيم كون مرتزقه داعش يقومون بعمليات اعدام وقطع رؤوس وتعليق الرؤوس على الاسهم. الاسهم اللي موجوده على الطرف هذا. كل همجيه داعش واساليب تعذيبهم يتبعوها هون. Fermandara YPG Klara Raqa got ew jî yek ji rêveberên pêngava Xezeba Firatê bû peyvî û got. Di pratîk da Daeş têk çû û di hindirê Raqa da hat tûnekirin. Lê em nikarin dilê xwe ji terorê re rihet bikin. Ji bo wê jî dibe got operasyon heta dawî dewam bike û bajar were paqijkirin. û piştre radestî Encûmena Sîvîl ya Raqa were kirin. دو حفظه ما هي إجراء اشتراحات أشغل كرن كو اللي رقا آزاده نها باشر سدي سد شما من أبيجن جبركو هين أوبراسيونا ويا زراف مايا ماين وينا ديسان بيجن تاخ بتاخا مال بمال جبوي باكش كرنا كو حتى دمك يجي بكشيني حتى كو إيدي قلب بكاربي للرقا بزيفري Operasyona rizgarkirina bajarê Raqayê got di şeşî meha şeşa da 2017 hatibû destpêkirin îro hat dawîkirin bi rizgarkirina bajarê Raqayê. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Raqa.